Li Rojavayê Kurdistanê ta radeyeke mezin jin roleke mezin di civata kurdî de dilîze û di warê nivîsandinê de gelek jinên kurd hene ku dixwazin di rêya helbest û çîrokên xwe êş û kulên jinan pêşkêş bikin. Nisrîn Abdullah jî yek ji wan nivîskara ye lê ew dibêje ku rewşa penaberiyê bû kelemek ku karibe nivîsandinê xwe berdewam bike. Wek ma ana dibêjim meselen ewlewiyat mero meselen ana min digot li vir Xwendin kêm e, ewlewiyatê wan nema yanî ne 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 mutalaeyî û xwendin e. Em jî ana wilo bûyî bi serê me em nema îhtîmama dixeyirî ana tişt hene meselen wek ana ka em ê çilo wet'ê xwe bizebitînin wet'ê zarokê xwe ka yanî ev bûyî yanî hem û xem yanî ana carna ez dinerim ez dixwazim binivîsînim yanî bûyî wek xewatir yanî ino tişkî mir temam bi ez nema karim. Ji ber ku zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê qedexe bû, piraniya nivîskaran bi zimanê erebî dinivîsandin ji bo ku jimarek mezin ji xwendevanan karibin bixwînin. Lê Nisrîn Abdullah xwest pirtûka xwe yê duyem bike bi zaravê soranî weke nîşanekê ser şikestina vê qedexeyê. Lê ew dibêje ku pirtûka wê heta niha nehatiye xwendin. Diriya çîrokê xwe êş û kula jina bêjim. Wexta ez hatim Kurdistanê min kir soranî ji bo xelk bêtir bixwînin. Kitêbê min bi erebî bêtir hat xwendin. Mixabin kitêbê bi soranî hîn nehatiye xwendin. Di çîrokên Nisrîn Abdullah de jin herdem baskêşkestî ye û rastî tund û tijiyê tê. Tevî pêşketina gotê xuya kirin, lê ew dibêje ew nerîna kevn li ser jina Kurd hîn nehatiye guhertin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.